Silav û rêz guhdar û temaşevanên Bûyerê FM berdewam in di bernameya Gulava Sibehê de. Hemî kesên ku niha li me guhdar in deriya pêla me re 103.5 yên rûpela me yan weşana me ya zindî li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî dişopînin jî siba bi xêr be. Hevdîtina xwe ya beşê hevpevînî ya Gulava Sibehê me bidin destpêkirin. Îro jî Çomê behsa helmeta yan jî hemleta beşa gurkuja bajarê Qamişloyê bikin. Taybet jî ji bo şewatên benzînxaneyan hin hişyarî û şîret û agahî derbarê çêbûna van agiran de li dar xistiye helmeta xwe. Zêde ser agahî li gel birêz Hisên Mihemed rêveberiya beşa gurkuja Qamişlo di riya telîfonê re wê mêvanê me be. Siba te bi xêr. Te bi selamet ser çavan. Gelek spas. Destpêkê em ji hemleta we dest pê bikin ku derbarê şewatên benzînxaneyan de we pêk anî. Kîja rojê we li dar xist û gelo bi alîkariya kê hate li dar xistin? Ji xwe roja pênşembê nozdehê mehê ê vê meha niha Li cem me li Foc, qa'a Foc ya Qamişlo ya Atfayê. Belê. Li wê dê me nesiqand bi mehruqata re. Ji bo ku bêjine xwediyê va gaziya karibin vê weke ev hemla me tew'iyê ku di mehê de derbeke dua em çê dikin. Wana jî kêfxweş bûn. Ji xwe berî niha me ji mozifê ê ku modîriya weke em bêjin mehruqata re me çêkir vê derbê me got me xwediyê gaziya û xwediyê wa sarîca em ê bikin hedef. Kom kirin anîne cem me. Me jî perwerda xwe ser vê esasî da weke hemleka em bêjin şolê saetekê du saetan bû nezerî û piştî wê ne em me emelî jî çêkir qederê nîv saetê saetekê. Piştî wê na ji xwe wek bê şîretin û ji xwe me bi hev re weke bê dayî nîqaş jî me kir bi hevdû re çi islûbê ku karibin pê va gaziyê xwe va sarîcê xwe pê parastina xwe bikin ji bo ku şewat çênebê. Kî bû re alîkar bû gelo di vê hemeletê de hûn tenê bûn wek agirkuja Qamişlo yan jî alîkar bû re hebûn sazî? Sazî em karin bêjin mehruqat ya me Qamişlo me re arîkar bû û bernamcê bernamcê Furat ê ku dema itfaiyê ya bê Cezîrê dike. Belê. Ew ne arîkar bû ser vê hemla me. Baş e di vê hemlê de wek semîner hebû derbarê hişyarkirinê tew'iyê de ger em behsa wê bikin. Hûn wek endamên Îtfaiyê yê agirkujê we dan yan jî programê Feratê bûn? Na ew ê me bûn rastî ew teyî çend agirê got di hundirwê gaziya de çêbûn hem di weke bê ser asta dinyayê hemikî jî yanî li dewletê ê ku gelkî pêşketî jî û hem dewletê dî jî me ewna me kir weke vîdeo me got ji bo lê meyzêne bê û şaştî di kû de ya. Yek çilo parastina xwe bike, yek çi mewada istixdam bike berî ku ev tişt çê bibe. Û divê ev tişt cem we hebin yanî ev mewad cem we hebin ji bo hûn karibin bitefênin hem ku di hundirwê gaziyê de çê bê, ew di hundirwê ew mekteba wa de çê bê, ew hundirwê nefsa wê sarîca ku ew şivêr ser şixulê diçê mazotê digerîne. Baş e. Çend xwediyên benzînxaneyan we armanc kiribûn, çend amade bûn? Rastî gor ji me rê 14 hatibûn û ji mehruqata bi xwe jî rêveberiya we ew jî hazir bûbûn. Yanî ji mar gihabû 18 însan. We got nazarî û pratîkî emelî hebû eger em behs bikin we We li ser çi wan rahênan kir gelo? Tedrîba we li ser çi bû bêhtir? Tedrîba me rastî hem jî ji xwe beşê ewil ku me da wana me kiribûn weke çend beşa. Me ew erifandin piçkî ser agir çi ye yanî sebebê agir çi çê dibê. Mewadê ku agir pê tê tefandin çi ye. Dûvre em me weke nîqaşekê vekir her yek tişte cîbe pêr çêbûbû. Şaştî di kû de bûn. Û karîbû çilo bitefênê wan e. Piştî wêna me weke bi çend şîretê din me li wa kir. Em jî me weke nesaiha me li wa kir. Piştî wêna em daketin em daketin me emelî çêkir. Me hinek agir çêkir bi wan wadê ku me digote wana me hişt ku weke isbat bê ji wan re û va va mewada ev agir tê tefandin. Baş e. Û hem wek reqemê me proşora cî me dane wana, me bela kir wana û me ji wan re got cî meselen bidine xwediyê ê gotê erebê xwe da digirê wana weke nesaiha li ser e meselen dema gotê gaziyê dagirê meselen çare ne distî de bê yan meselen ereba îna di aliyê mîkanîk de bê ew aliyê kehreba de bê yanî hala fenî bê. Ji bo ti te'del hem li gaziyê jî neyê û hem li malê dora wa jî neyê. Yani wek bê emlak xas a û emlak am a. Belê. Wek alev wek edewatê ku agir pê vemirînin yan jî yê parastinê we pêşkêşî wan nekiriye gelo? Belê ewna jî me di wek bê me me pêş wana kir û ev mewad divê hezir bin cem û hebin yanî. Hem xwediyê sarîca ê go ser sarîcê mazotê digerînî ew jî bê wele ew emlê go pê re bê û ya di dua xwediyê gaziyê bi xwe yanî hem gazî em ê bêjin wek şirketekê ye meselen divê ev mewadê sêftî ê selamê li cem wî hebê ji bo go karibê xwedênekê agirek çêbibê ew haleka ixtînaq çêbibê ew Ji ber em her kes zanê yanî gazî cemî'ê mewadê gazatê sam û gaza hemû enwaê gazata li cem wana weke bê heye. Ji bo wilo divê ev mewad li cem wana hebin hem mewadê karibê agir jî bitefênê û ya di dua parastina cesedê xwe bikê laşê xwe bikê ji bo ku bê kar bê derbaskî. Baş e birêz Hisên, sedemên bêhtir yan jî bêhtirê xwe sedemên çêbûna van agirên di hundirê benzînxaneyan de sedemên wê çi ne û we çi şîret jî pêşkêşî wan xwediyên benzînxaneyan kir? Yanî rastî wana bi xwe digot piştî me weke bê sê çar film em bêjin yan vîdyo me pêş wa kir hemika weke bê me deriyê nîqaşê vekir. Hemika jî got got rast e ev şaştiyê me ne. Rast e gereka ev şîretê we gotî gereka em pêk bînin û ya di dua ev mewadê ku hûn qal dikin gerek li cem me hebin yanî. Yanî mînak ez bêjim xwediyê gaziya her gazîk jê gereka mexseleka avê lê hebê. Xasan daliyê havînî de derişta heraretê ya ziftê ya gaziya daîmen banzîn bê mazot bê. Timî li erdê heye yanî divê weke şiştinekê ew mexsele karibê hindirûyê gaziyê karibê bişonê. Ya ya dî meselen me gelekî rekizan ser ya kehrebê rastê ji ber sedemê ku li va gaziyê zê ku çê dibin û yan hindirûyê ne mala jî hemû sedemê ne ji kehrebê ya. Ji mewadê kehrebê ku evê erzan tênin meselen em bêjin teqlîd meselen ya di dua hingî nifsa wê fîş bê birîz bê hingî istixdam dikin gelek jî heta wa bi xwe digot digot rast e emlê me meselen birîzke biçûçka nahemlênê ew fîşayê na şerîd wana sixanê ji bo çayê ser germ bikin avê germ bikin wana istixdam dikin ji bo wilo agir çêdibe hingî dexet ser çêdibe. Ya dî jî şîretê ku me li wa kirî nû ev mewadê weka ev qelînê bodra yan qelînê mada fom tê de ya rexwî ya kefê çêdikê ewna jî cem wa hebin yan ew tipê bodrayê li cem wana hebin ser meselen di hundirwê mektebê de bê ew di hundirwê nefsa cihê ku pê banzînê ji ereba re nadagirin yanî di dosê gereke mueleq li wir ve hebê. Belê. Ya dî jî meselen em karin bêjin me şîret xwediyê wa sarî ca kir hem weke rexe me li xwediyê gaziyê bi xwe jî kir nû teyt wek cewlakê em derketin rastî me gelek mulahazat ser wa dîtin me gor wêna xwe eya kir me ev weke ev hemle da wana xwediyê gaziyê yanî rexna me li ser wa bû nû yanî çima ev sarî ca wa meselen hala fenî ne ne hazir e. Yanî di aliyê kehrebê de bê ew di aliyê mîkanîk de bê. Yanî day. Wekî weke zeytê ji miherkê seyarê tê ya di duwa meselen ew şerîtê wê kehrebê em bêjin ew dewê na ê piştê û pêşî heme meselen pê nediketin şerîtê hemil erdê ne ew jî masê çêdikê maseke kehreba ya dî ew emlê ku dirajê wê xertûmê mazotê dadigirê yan em bêjin mazota tetfîa di hundir wê bajêr de digerênî ne lapikek distî de heye ne kemamek lê ya meselen ez bêjim ne evelorek lê ya ya fêr meselen bêjin ew ê ku erebê tajonî yanî timî gereka her sibeh meselen rabê ser ereba xwe hela fennî li ereba xwe nê ya dituwa her sê çar neqla mazota xwe got vala jî kir gereka vegerê mexselê ereba xwe bişonê ji bo ku ew xazat meselen bêjin ew Mazota ku heme ji hundirwê Xertûmê yan ji hundirwê Sarîca ku di nuqutê erdê gereke were şiştin ew ne. Yanî hemû rastî bi kêfxweşbûn û yanî weke bê mulahezatê me di cihê xwe de anîn yanî wana jî bi kêfxweşbûn ev rexna me qebûl kir. Belê. Belê. Eger em bipirsin ji xwe rojane Li gorî şopandina meşkarê we re jî rojane bûyerên şewatê çêdibin. Bêhtirî xwe sedemên çêbûna û derketina van agiran çi ne gelo û yê çi ne di malan de çêdibin, di benzînxaneyan çêdibin, li ku derê jî bêhtir bibêjin berfireh in çêbûna agir û şewatan. Rastî agirê ku çêdibin agirkî tenê wek em bêjin di vê mehê de mer derbas bû ew jî li cum'ayê di nav xaneya de ew jî memela tener bû. Ew jî sebebê na em karin bêjin sebebê ku niha hemû çêdibê exlebê wê na xasan em di vê mehê de yanî weke bê piçkî cew xweş yanî ne heraret bilind e û ne gelekî cemid ye jî yanî ne wextê sobaya Wan karin bêjin yanî kêm ne wextê mukeyîf hewa ye jî. Sebebê heme ê kehrebê ne yanî. Bîkûn birîzek şewitiya, bîkûn meselen bêjin dext gelek li nefsa muweldê evê benzînî biçûçik kiriya ew jî agir çêkiriya. Ema agirê ku gelekî me re derbas bû gelekî mezin bû ew jî li aliyê cum'ayê bû. Ew muamela tener bû ya neftê bû. Belê. Wa elba de ji bo ku bê bifiroşin dikana ew na me re derbas bû ew ew agir wek bê ew jî sebebê ew jî kehrebe bû ew xelat xelatê ku neftê û tinirê dixê nav hevdû wana de ew na jî agir çêdibû ji ji nefsa wê xelatê ew dînemo heye ji şerît wê dê wek bê digê hev şerar derdikeve û ji xwe em zanin Yanî mada herî xeter tenere nefta agir zû bi zû pê ket. Yanî sebebê ne hemû ez karim bêjim kehrebe ye. Belê. Çend Kehrebe û tabi Belê belê. Kehrebe jî û wek em bêjin ji nezanbûna xwediyê memelê bê yanî îhtîmalatê xwe yanî ez karim bêjim wilo Yanî hesabê xwe û tiştekî wilo nekiribû. Yanî meselen ev mewadê meselen bêjin qelinê bodra bavî hebin, ev tibê bodra hebin yan meselen ev madê wilo gelekî yanî nefsa wê rojê ez karim bêjim gor tekmila wî dama got yanî her xizanek yanî nû nefit vala kiriya yanî teqrîben 13 14 hezar litir nû vala kiribû. Yanî hesabê xwe û va tiştan nekiribû yanî ji nezanbûnekê ji ser sarbûnekê yanî sebeb heme ev derdikeve yanî. Ji bo li hesabê xwe nakin got nû agirek çêbibê yan masa kehreba çêbibê yan meselen ez bêjim nefsa amilek di wê dirê de çixarekê pê xêr vexwe yanî hesabê wilo nekiribûn ji bo wilo agir hem mezin jî dibe û hem xesairê beşerî jî çêdibin ê canî çêdibin û hem xesairê wek em bêjin ê madî jî çêdibin. Baş e. Wek hejmar eger heta nînha we çend agir tomar kirine rewşên şewatan, bûyerên şewatan eger em bipirsin di du heyvên borî de taybet. Yanî ez karim bêjim di di mihê de yan va her du mihê vê dawiya vam tê de ya 80 û ya niha yanî gihaya heta 36 heft agira jî çêbû. Ew jî heme bêjin ji kehrebeya hinek jî hene ji paporê ser gazê ew ê ku banzînê dixinê de yan mazotê dixinê de. Yan hin agirin jî hene sê çar agir mer derbas bû ew jî sedemê ji leystika zaroka yanî. Belê. Baş e. Hemleyên we yê bê wê çi bin birêz Hesên? Wek ku beşa Kurkuja Qamişloyê bêhtir hûn ê balê bikişînin ser çi? Rastiya her wek bê em derbas bin çile dibin zivistanê dibin her ê hemlê me ê ser niha ê ser mazotê bê ser mewadê weke bi ê kehrebê bi wana bê yanî ev meha bê ekîdê hemla me ew jî wilo bê. Yanî her meh weke bê em gor şewatê dinerin di mehê de sedemê şewatê çi ne em gor wê em jî xwe eyar dikin û Wek bê em hem peroşor bê û hem hemle em gor wê ne em xwe eyar dikin em derzê didin. Belê. Belê. Gelekî spas ji bo beşdariya we ji bo bernameya me. Birêz Husên Mihemed ji Rêveberiya Beşa Gurkuja Qamişlo. Dixwazin tiştekî zêde bibêjin, gotinek we hebe kerem kin. Rastî em jî spasiya we dikin, saet xweş. Ku hûn jî dengê me digihêne vî miletê me. Ji ber şewata navên te'dil kesî werê. Rastî em didin şîretê ku em dikin xastan li xwediyê ve gaziya wana ji ber xwediyê gaziya rastî gazî hemî jî di dora wa hemî mal in, malê milet in, xanî ne, medenî ne. Yanî em bi hêvî ne ew jî ev vê vê hemla vê dawiyê me dayî wa xwezî bi cî bînin. Hem di aliyê wek em bêjin bîa dara biçênin. Hem jî hey hundirwê gaziya xwe bi xwe hebin ya di dua ji hey zaroka hebin yanî ev çend agir çê dibin rastî sedem ji zaroka bi ev çixmeq bê yan em bêjin şixat bê didin wana agira dikin em didin ji hey zaroka jî hebin û ya dî em divin rastî yanî ev qelînê bodra em timî dibêjin yanî li hem malê hebê hem li gaziya hebê hem xwediyê ereba hebê xwediyê mekatiba hebê xwediyê xasan berê min ana li çileya yanî li xwediyê moldatê evê di hundirwê bajêr de hebê yanî em karin vê bêjin û saeta we xweş. Gelek spas bimîne di nav xêr û xweşiyê de spas ji bo agahiyên ku we Bi me re parve kir, guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM, şopênerên Gulava Sibehê piştî vê navberê dûr neçin li bendî me bin.